لگوندê Topis ê serbiherêma Amûdê ve. Faris xelo birayê xwe Kelement li zeviyên xwe yên bav û kala dinêrin. Lê ev zevî êdî neyên wan in. Ev batoz xêr û bereketa xaka wan dirûne lê ji bo bêrîka kesên din. Tenê ji malbata Xelo zêdetirî 22,000 donîm erdê çandiniyê hatine standin. Ev ne tenê gundek bû. Lê rûbereke mezin a Axa Kurdan li seranserî sînorê Rojava û Bakurê Kurdistanê bû û di bin navê Zinara Erebî de hatibû desteserkirin. Giş istîla kir. Em ji mehrûm kirin ji erdê me giş. û dan Ereba. Ewlê Muzaraet Dewlê dişand dûr piştî heftê û siyade Ereb anîn û gund ji war ava kirin û xistin erdê me. û ev ana deraset nav erdê me de. Derasa Erebayî nav erdê me de em ji xwe rilwadiner. Tehdê gelek li me hat. Ev karîseta aborî û mirovî ne tenê dabeşkirina xakê bû. Li gora biryara jmara 521 ya Partiya Beysê û bi serpereştiya rasterast a Hafizil Esed, projeya Kembera Erebî sala 1974 li parêzgeha Hesekê hat cîbicîkirin. Ev proje li ser hêleke sînorî bi dirêjahiya nêzîkî 300 km û kûrahiya 10 heta 15 km pêk hat. Zêdetirî 700,000 donîm xaka Kurdan hate desteserkirin û nêzî 4,000 malbatên Ereb yên ku wekî Erebên Xemer tên naskirin ji deverên Reqayê anîn vir û di çil gundên nemûneyî de bicih kirin. Pisporên qanûnî destnîşan dikin ku ev pêngav endizyariyeke demografîk ar û bar bû. خو امریکا رو عالی سیاسی جی فصل بکن یعنی گرک حاضریه سیاسی جیر هبه بشرا اف لجان قانونی اف هيئه قضائي كاري خبكه والكيرك اوجي بسبورين قانوني ايجو جريداي هم قانون زراعه جي وهم بملكيته جي اجبرجو او قانون بينجي وحشتاجي جرك اوجي بيسر راس كرن يعني يا بيتعديل كرن يا بداوي كرن. ئیرۆ پشتی گوهرتنا سیاسی li Sûriyê û hatina hikûmeta nû ya demkî. Ev dosyeya Alos piştî bidehan salan ji bêdengiyê carek din vedigere Rojevê. Hevsengiya di navbera parastina mafên xwediyên resen û parastina aştî û aramiya civakî de herî zêde di nîqaşên siyasî de derdkevin pêş. Evaya lijneke texasûsî jê re divê bê dîrasekirin ev erdana ji kê hatiye standin û were bidinekê كي حقي كيل جم كي افايات دولت ويل سيرفيسك هنا وقتك حطاني لجناكي متخصص فيت شيء بيه دقنا كارب فان عرضا جنفركها اي عرضي والوا فاجرينا يان تعويضك عادل بدوانا الوانا فاجرينا جي عرب بجي ويا كرد بجي Li aliyê din helwestên siyasiyên Kurdî vê pêngavê wekî biryareke bi temamî siyasî û armajdar dibînin ku armanca wê birîna peywendiyên erdnîgariya Kurdî bû. Xar hata parvekirin ji kesayetên Ereb netewa Ereb ji heremeke dîtir anîn li cihê herî zengîn di xaka Rojavayê Kurdistanê de bicih kirin. Ez vê dibêjim ji bo bê naskirin got projeyeke siyasî bû, projeyeke qirkirina doza gelê Kurd bû, projeyeke guhertina demografîk bû. Mîna malbata Xelo bi hezaran malbatên Kurdî ên zirarbirî li seranserî şerîta sînorî îro daxwaza dadweriyê dikin. Ew daxwaza ku ne tenê li ser qerebûkirina aborî ye, lêbelê li ser bidawîkirina bandorên biryara 521 û vegerandina xakê ji xwediyê wê yên resen re ye. Li piş min ev zeviyên çandiniyê yên berfireh Hîn şahediya yek ji dosyeyên herî nakokbar di dîroka nû ya Sûriyê de dikin. Kembera Erebî ne tenê biryarek li ser kaxezan bû. Lêbelê xêza dabeşkirinê bû ku bandor li jiyana zêdetirî 150,000 Kurdî kir. Em ji Kurd û dengê Amerîka gundewarê Amûdê.